Belê temaşevanên hêja li ser vê mijarê anhamê berê xwe bidine bajarê Hamburgê Elmanya û ji wê dê mafnas û nivîskar Hisên Çelebî li gel me ye û yek ji kesên ku ev ev belge amade kiriye. Birêz Hisên tu bi xêr hatî vê bultenê. Di destpêkê de we çawa karîbû di demeke biçûk de vê hejmarê bigihînin hev û armanca we ji vê yekê çi ye û nêgihêne ku dê ji bilî raya giştî? Spas gelekî var baş. Bi rastî ez nek yek ji kesê ev belge amade kirine, ez yek ji kesê ku ev belge îmze kirine. Ev mebesta min bû birêz Hisên kerem ke. Yanî ked ji kesên din re ne, rêz û silavên min ji wan re. Bi rastî kiryarê PYD ê vê dawiyê ê ne vê dawiyê ji destpêka şoreşa Sûrî heya ane ê tê serê miletê Kurd Yanî nema bêdengî bi kêrî va kiryara tê. Îro miletê me, belga me bi rastî ji bo girtî ye, ji bo kesê hatiye revandin lê girtî û revandin mijarek ji mijara ê PYD pê re dibe. Îro miletê me ne ketî hepsek mezin de yanî ê yê gewdê xwe ne di hepsê de be, bi rastî di rihê xwe, di aqlê xwe di hepsa vê partiyê de ye. Hingî ev partî teror li cehda û devera belav kiriye kes yanî gelek ji miletê me bêdeng nîne lê ev kesê îro dijî vê bêdengiyê îro dengê xwe derdixînin ew kesê hanê bi rastî yanî gurzik ji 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 rihnikên îro ji rihê xwe berdidin kiryarê vê partiya hanê Ku vê va kiryanan rû dikin. Ev kiryarê han ku ji kuştinê, ji revandinê, ji lêxistinê, ji yanî nefiyê yanî karik nemayê vê partiya han nekirî. Ev tişkî gelekî normal e ku kesê me jî yanî bihna wana beramberî va kiryarê hanê teng bibe û îro xwedî li xwe derkevin, xwedî li miletê xwe derkevin û bêjin bes Demek bi rastî gelekî nêzîk bû, çend rojeke lê tiştê ku di vê belgehê de hatiye yanî danîn heme yanî ji gelek kesa, ji gelek daxwazê her kesî ku karîbûn ser bibin yek û îro pêşkêşî xelkê bikin. Belê Birêz Hisên ev belgeya we giha ragihandinê, piştî ku giha ragihandinê û raya giştî Gelo armanca we nê bigihêne ku dê? Ev ê herê ku dê ev belge? Gelo wê bigihê aliyekî navnetewî? Bi rastî ev kampanya hanê ne yanî gavek yekem e û wek min fêm kirî, wek ez jî dişopînim wê gavên bi dû de jî hebin. Yanî em ser mesela kesê revandî, kesê hatin revandin, kesê girtî em nasekinin û ji ber kiryarê vê partiyê wek min got yanî şaxûpax in. Yani destik deverek nemaye destdirêjî lê nekiriye. Destdirêjiya miletê me nekiriye, destdirêjiya azadiya milet nekiriye, destdirêjiya kultura milet nekiriye. Yani heya tiştek ana dixwaze bike bêrûmetê civaka me biçîne. Yani yek gava radibe ala Kurdistanê hildide, yek derdikeve xwe pêşa şehîdekî ji bo îhtîrama wî şehîdê hanê, ev partî hanê dixwaze vê rûmeta han di miletê me dibikuje, di civaka me dibikuje. Ji bo wilo em em ev çalakvan ev rewşenbîr vî karî rabûne û bi rastî hêvî hene ku wek di belgehê bi xwe jî tê ku wê berê me berê kesê ku îmze kirine kesê ku amade kirine wê bi civaka navnetewî de bi bangek ji xwe dawiyayê de ji ji civaka navnetewî re bû ku bê şert û merc yanî alîkariyê bi miletê me re bikin bi rastî ji ber yanî tiştê tê serê milet Miletê Kurd îro tenderewê Ereb, tenderewê Firs, tenderewê Tirk nanîne serê Kurda heya ana. Yanî ana em dinarin wek serokê ê Iraqê berî Sedam Hisên, wek Hafiz Esed û lawê wî na, wek tenderewê Tirka me nedîtin bi destê xwe daketine ala rengî ala Kurdistanê ku simboleke ji Kurda re, simbolek şehîdê Kurda re, simbolê Kurdistan çi Mihemmadê de hevdu va tendirewê hanê rokê ji roja destdirêjiya ala Kurdistanê nekirin û neşewitandin weka partiya hanê dike û bêfedî jî bi rastî. Îca gava ev ev yanî ev gava ana em tê de ne em bi hêvî ne ku ragihandin ewilî ku guh bide vê vê gava ku çêbûye û jê pê de jî Tiştên dijî ser ava bibin û em bi hêvî ne ku ev em dengê xwe bigihînin miletê me yê Kurd, em bigihînin dewletê herêmê, em bigihînin civaka navnetewî ku alîkarîkê bi miletê me re bikin. Belê Birêz Hisên, berî anha gelek kampaniyên wisa ji aliyê gelek çalakvanan ve birêve çûn lê ti. Ti armanc, ti bandorên girîng li pey xwe nehiştin. Gelo çima sedem çi ne? Partiyên siyasî di vê demê de guh nadin va tişta. Sedema vê çi ye ku bi ser nakeve ev çalakiyên wisa? Wellahî ez bêjim partiya PYD û çi yanî wek partiyek desthilatek îro bi çêkirî desthilatek wek belge dibêje desthilatek ne şer'î destê xwe îro danî ser xakê û rejîmê Rejîmê tundrew wek Esed û xeyrî wê jî tim ji kampaniyê wilo ji ditirsin. Yanî em bikin nekin em bêjin nebêjin ev partiyê hanê tirsa wana ji va çalakiyê wilo hene. Û ev kampaniyê han jî bi rastî kampanîk aştiyaneyî ye ne doza çeka nake doza kiryanên xerab nake berimberî xerabiyê ku PYD tîne serê civaka me. Tiştêk em dixwazin tiştêk ev Kesêk imze kirine, kesê amade kirine dixwazin tişkî karekî eştiyane bikin ku heya bigên bi ser kevin. Ez ne ez nabêjim wê 100% ev karê hem bi ser bikeve lê hêviyê me pir hene ji ber ku ev gava ser hatiye avakirin yanî xalekî gelekî giring e di civaka me yê kurdî de. Çawa kesek karekî bi rûmet kiriye yanî çalakî ke ji ber miletê xwe dike Dixwaze alîkariyê miletê xwe re bike, dixwaze dijî kiryan xerab derkeve. Çawa hêzik heye tê li wa dixe, tê li pîreka dixe. Ya tiştin yanî gelekî çêbûne bi ti carî me bawer nekir di nav Kurda de ku bi tiştî wilo xerab hebe. Yanî çalak yanî kesin bi çek Di vê partiya PYD de ge îro yanî şîaratin pir mezin li dide dibêje em bi mafê jinê re ne, em îhtîrama qanûn digirin, em bi bûne Swîsra lê em bînin tiştê ge dike ti îhtîrama qanûna xwe ge bi destê xwe yasaya xwe ge bi destê xwe imze kirin û nivîsandin ew îhtîrama wê nanagirin. Yani destdirêjiya jinê Kurda li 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 kolanê Qamişlo, li kolanê Amûdê Ti carî rejîma Esed yani negiyayî vê asta hanê ev karê han ev karê xerab li xwe da nanî Esed digê vî karê hanê bike. Di çawa ev ev partiya hanê ku ev aqlê wê xerab digê vê asta hanê bi destdirêjiya jina Kurda bike. Bi destdirêjiya zimanê Kurda bike. Gelekan jî piştegiriya vê kiryarê gelekan piştegiriya vê kiryarê jî kir. Em bi hêviya serkeftinê ji karê we re dixwazin. Hisên Çelebî mafnas û nivîskar ji Hamburg gelek spas bo dem û beşdariya te.